Dem baş temaşevanên hêja bi xelekek nû re ji xelekên pendên kurdî û şîrovekirina wan bi xwe pend gelekî girîng in, ew tiştê berê çêbûne, bone hene, tecribe hene, ev tecribe hemû bûne hevokek ji me re. Îro bi xwe du mêvanê me hene, raniha yek Amedê ye. Ez bi hêvî me ku ê kerksêk temaşe bike vê vîdyê, vê xelekê bibîne girîng, par bike, bişîne ji dost hevalê xwe re ji bo ku em wana timî wana derza, wana yanî ders, derza bistînin ji van penda te hûde fêde kir bera dost hevalê te jî fêde bikin. Ji Amûdê Xalid Gunreş rêz û silav û şevbaş te. Êvar baş, şev baş te û mêvanê te, temaşevanê te li teva re ez rêz û silav we te te kirî wek mesela sibê wê temaşevanê te bê xidiro hero li viro ye her du rojan wê. Mama me hat din kir bûye na. Ew jî pendek. Ew jî heye. Rêz û silav ji we teva re ez bi hêvî min ku demek xweş û geş derbas kin li vê ev nexweşiya korona bi rastî hebekî em kirine wilo tor û bora yanî wek mesela dibêjin. Rast e. Ez bi hêvî min miletê me tev bi xêr û silamet bî yanî rêz û silav ji we teva re. Em jî vê hêviyê dikin xwe em li hêviya xortê Dirbêsiyê ne. Îdrîs Mecdel ka gog derbas bi lê direct ez ê ji te bipirsim pendekê ji vê pirtûkê ya pendên kurdî. Belê. Û tê ji me re şîrove bike em ê dest pê bikin. Belkî ra Îdrîs were. Baş e? Belê. Çêdibe çêdibe. Kurd dibêjin ber deriyê min nan dixwe û li ber deriyê xelkê hêka dike. Ev li gor Ez bawer dikim ew li gor bêtir li ser kesê ew ê ki bi xêr û yanî bi xêra mero ye û mero alîkar pê re û mero bi barî wî radibe. Mero fêdê lê dike lê ê wî fêde dike lê fêda wî diriş xelkê re yanî diriş xelkê re yanî li cem wan bêtir wilo xwe dibîne zane û zanyar û tişta ji hev derdixe. Yanî bêtir nû yanî xwe yanî dikare bêje nû xulamê xelkê yanî ji xelkê re ne ji me re. Ya va bêtir jî ser ser ew ser miletê Kurd jî tê bi rastî tê yanî tê tebixandin yanî. Ber gelek hene meselen tu dibînin ne ne daxwaza daxwaza Kurdiyetê dikin bêtir bêtir daxwaza tiştin din dikin yanî ji xelkê dir dikin ne ji miletê xwe re. Taban ez ne ne kesî bi taybet dibêjim yanî lê li gor tê xuyakirin yanî dîroka kurdî de yanî gelek gelek nemûne hene yanî bes ez naxwazim bêjim nizam ê min ji wê pêndê wilo fêm kirî. Belê yanî ez ez hûdê lê dikim ez jêr baş im. Temamen. Û ew jî di ri yanî qenciyê venagerîne, di ri qenciyê bi kesên biyan dike, kesên xerîb dike. Ew ew jî yan nû xidmetê ji xeynî ji xeynî te re dike. Belê. Bi vî bi vî hawî ji xwe ji xwe wilo ye. Ka ela me binerin bê Îdrîs hîna nehatî ji bo wilo me dest bi a di da bikin hema direct. Divê Kurd dîsa dibêjin ber defê tûte tûte mal ji ber mişka rût e. Ber defê tûte tûte û mal ji ber mişka rût e. Belê. Eva ya yanî wek yekî nû bawer dikim nû ne bêtir li Li mala xwe miqate yanî li derve bêtir xwe duxyanî kirin û wisa bi rewş yan hal xweş e lê hal li hal yanî wek mesela dibê hindir bi qurbana derve bî yanî ev jî nefsa vê tê gotin yan. Yan ne xema wî yin wela mesela nafikir di malê di yan No li ber li ber defê direqisi meselen. Li ber defê semayê dike, direqisi, kêfa xwe dike ji derve û mal. Rût e, mal tiştek lê tune ye yanî ev kesê ê ku kêfa xwe dibîne li ser mala xwe de yanî karibê kesê bê bê mal ji ber mişka rût e bi vî hawî. Erê dibê derve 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 hindir bi qurbana derve bî yanî. Ev ev jî ev jî heye ev jî heye û dîsa kurd dibêjin ber ziman ne çiya hene ne gelî hene. Ber ziman. Erê rast e eva ya mamoste Elî. Ji ber yanî ziman wextê gitê û gotinekê dibêje tiştek li bi pêşayî nasekiriye. Bêsînor. Yanî ew tê gotina tê gotin xelas derket gihat û derket derket yanî nema vedigere. Yan tiştek li pêşiya wî tune yanî wek mesela tu bêjî hacizek tune ye. Belê. Sînorek tune. Gotina hat gotin hat gotin tê gotin. Ne çiya li pêşiyayê disekin ne tiştek li pêşiyayê disekin. Rast e. Yanî ji bo vî hawî ji ber ku sînor tune divê ku mirov li zimanê xwe miqate be. Divê zanibe bê çi dibêje. Eva ya rast e. Bêguman yanî divê ji ber wextê ne min got jî min got wextê gotin hat û derket nema vedigerî yanî. Yanî di cihê xwe digirî yanî. Erê te dibe gava çiya tune, kaş tune, gelî tune ne, dê me karibe çi bêj wê bêj. Wilo yê rast. Din. Ber sîka daran de sêv nakevin dawan de. Ber sîka daran e sêv nakevin dawan. Evaya rastî evaya tê yanî ê min ev gelek perdana ev cara yekem ez guhdar dikim lê ha yanî heger ez dibêjim erê heger ez tişta dibêjim belkî şaş bin yan ne wek nêzîkî wê bin jî ez bi hêvî min biborînin yanî evaya dibêje yanî tiştekî bê te'b nayê yanî yani wextê tu li ber sîka darê wilo xwe ra midîn wela wê wê sêv ji darê bikeve tê kevda we te di na heger tu hewl nedi tu Tu wê sêvê destê xwe navêjê, tu kedekê neki, tu te'bekê neki, tu cihdekî neki, ekîd ekîd wilo bi hesanî nayê yanî. Her tişt divê kar jê re bê yanî. Rast e. Durist e wek zilamê got digot ez rûniştî me û ez dernakevim ji malê ille got ge ji pê vî got Xwedê kwîzek zêr Di taqê re ji min re biavêje. Çîrokeke ew jî ne dema wê ye. Dawiyê kwîzê zêr jêr hat û çîrok wilo gelkê xweş e. Bi hêvî ne em ê di demekê dawiyê de. Ber çavê ber çavê mişk pisîk bi qasî devê ye. Ber çavê mişk pisîk bi qasî devê ye. Ev jî kurd wilo dibêjin. Ka çi Kerem bik. Tu çi ser dibêjî? Evaya ji yanî wek mesela dibê her yek tiştê ku tu jê ditirsi ew her li ber çavê te mezin yanî ew muşkîla yan tu kar kar bêje ew pirsgirêka ku ber jî çêdibe tim tu dibînî ew yanî wek pirsgirêka te tune yî bi mezinbûna wê bi bi tedaya ku diki yanî ez bawer dikim ê Bi vî rengî ez karim ê min wilo ez dibêjim wilo yanî ez wilo karim şirove bikim yanî zêdetirî wilo ez bawer ez dibêjim wilo yî mesele yanî. Nizanim îca heger tiştek li cem te hebe. Baş e. Ew bi xwe rast e tirs ev tiştek nefsî jî ilmi nefs jî dibêje dibê gava ke hala me rê nefsî tehdê li me re dike û tiştna ne wek xwe Ne wek xwe derîkî yan derî çilo mezinbûnayên bên du mitro di 75 santêna de dibê derî ne bi vî rengî ji me re xuya dikin tirs. Dibê ev netîca nefsiya me re ji ber ku nefsiya mirov hindirrî wî ev qasî ditirse tişta jêr mezin dike. Wek bê darekê bibîne vê darê dibîne wek pîrhebokek gelekî mezin. Ev jî merselak nefsî ye. Fobya ye. He? Fobya ye yani dikarim. Belê, belê. E, tirsa. Wek go, go çend hinek dibihurîn di ber tirba de, go yek li wir hebû go distira. Tirba distira qey şivan bû li ber pez bû tişkî wilo, go gotin ya min tu çima distirê yanî vê şeva hanê? Got ya hûn ne xerîb in ez jî ditirsim. Yanî ji bo yanî ji bo ku xwe ji bo hinkî wilo Erê menî Amûdê bûye xîre. Ne? Ev tiştê ji alî we tên ha. Bes ev ne vî rengî bû ya. Ev ya malekî cema merûf heye ez bawer dikim gelek spas kekê Yusuf ez spasiya te dikim. Mala Hecî Hiya dibêjin do gelekî wilo nikta dibêjin. Bêtir yanî tiştê wan giş bi rengekî yanî tu karibê ji komîdî mamosta Elî ne. Belê. Ya diçû firnê wê çaxê te dî li Amûdê mesela tu diçû ser firnê disekinî divê tu saet do siyê bi şev tu biçû heya saet heft heşt te nan tanî malê. Ca ew jî te rast dibe havîn e alem jî te dî ser xaniya raketî li hewşa raketî. Ew jî derbas dibûyî xeyo distirê herine pêş herine pêş herine pêş dibê saet do siyê bi şevê. Cîranî serê xwe rakirino ji ser xanî got yaw cîran te xêr yaw tu distirê vê şevê yaw got cîran kûçik hene em ditirsin em ditirsin. Feqîro xebera wî nivan ev çîrok mane xebera wî yek hêzê di du xwe. Temamen. Wilo yî. Ji xwe ez ê ev e jî ev jî beriya çend rokî çêbû me çi dexil durç şixank elman jêr dibêjin a a sora wan me anî ja rengê wê giş spî biraziyê te arjîn sal û û meheke ji xew rabû ev ya dît li oda a pêşwaziyê yê gi çav lê ket ziraviyê qetiya. Ew rokê newêrîbû ji salonê derketaya, niza çima jê tirsiya. A du rojê di werta xwaringehê di metbex û salonê wê bê bimeşi gi wilo lê nenerî. Bavê Hemûdê, Wellah wilo sekinî û wilo xwe direqisîne û deng derdixi çi dibêje yanî wilo wek hêzekê didi xwe gi netirsim wî girt yaxî min got netirs Xwedê ji te re ka wey heydê. Yek yek hêzê didi xwe. Tirs tişta li ber çavê me re mezin dike, em jî miletê bindest li ber çavê me dijmin gelkî mezin e, lê a rast ne wilo ye û divê me re. Baş e. Ber çav dûr ket bû biyanê dil. Ber çav nêzîk ket bû şêrînê dil. Dubare bike mamoste Elî. Ber çav dûr ket bû biyanê dil. Ber çav nêzîk ket bû şêrînê dil. Erê yanî eva nifsa wê pendek erebî heye dibê dibê çi el beîd an el eyn nizam el muhim bi vî rengî tê. Erê beîd an el eyn beîd an el elb. Eywa temamen. Ev jî wextê dibêjin û yek yanî wextê yek dûrî te dikeve belkî hizkirinek kêm dibe. Lê wextê ki nêzîk biyan na ez bawer nakim bi vî rengî ev pendahan. Dûrî dubare bik mamoste Elî xemnak bibûrî. Dîsa zê bêjim. Kur dibêjin ber çav dûr ket bû biyanê dil. Bû xerîbê dil yanî. E. Ber çav nêzîk ket bû şêrînê dil. Ez vêyan yanî nizam nêzîkî wê penda ewa erebî gimşter got yan na? E e ew xwe eynê wek wê. Nefsa wê yanî yanî ê gi dûrî te dikeve yanî gi dûrî te dikeve her belkî ew hizkirin kêm dibe yanî çiqesî nêzîk dibe hizkirina te jêr zêde dibe Yan ez zêdî wilo nizanim. Belê, ji ber ku gavak timî kî bijî, ki nêzîkî te be timî tu wî dibînê, çi zilam be çi jin be, tu wan dibînê, bi wan re didû distînê, yanî çav li çav dikeve. Lê gava ki dûrbûn çêdibe, bi xwe zihabûn jî çêdibe. Ev tiştekî normal e, ez dibêm rast e. Ekîd e. Bes îca va dikarî ji bavê Welîd bipirsî Kamîran Hisên. Betîbar ew li Kurdistanê û pîreka wî li Holandayê. Ji mir danî dibê Ebû Hemûdî manek aşiq ê te çavê te lê bû tu li WhatsApp siwarê tu bi xwe bigihînî Holanda ji Kurdistanê. Ez ji xwe eynî wa wilo nivîsandibû me min jê fêm nekir ji xwe. Eva ya ev jî niktak e. Belê yes Xwedê Xwedê wan nêzîk bigîne hevdû inşaallah. Baş e ez ê yeka din bêjim. Bergîl dixwest rêveçûna kihêlê bike lê ji bîr kiribû. Kihêl hespa esîl wek dibêjin ne? Belê. Erê yanî. Yanî ew kesê ku dixwest yanî dixwaze meselen inu yanî êg yanî bergîl merûf e bergîl inu bendeq wek mesela ne esîl e. Na ne ne esîl e. Yanî êg bixwaze inu xwe bike wek hinek mesela yekî nexuyanî bî yanî xwe bike wilo xwe xuyanî bike bi tiştekî Ez bawer dikim nikare pê dernakeve ve ji ber ev ya barekî giran yenî ya êk ji ji bengeha xwe di ne esîl bi mesela nikare yenî yani teqlîdê zehmet e wek ê însanê esîl bi yenî tê ser vê Rast e. Rast e ji xwe ji wilo yek esîl e, xurt e, dihemilîne, yek ne esîl e. Dibêjin Berê berê dara te hebe wê silav li te be. Belê. Berê berê dara te hebe taban dara gi fîkiyê fîkiyê hebe xêrayê hebe wê silav jî hebin. Wexta gi dar bê xêr be fîkî tune be silav jî tune yê. Ev ser mesleheyê ne? Belê meslehe yanî mesalih e. Ê xwezî te dengê dengê kîjan telîfonê nizanim te dengê telîfonekê daxista ewa din a ne a te bi me re dibê ewa din te dengê wê daxe. Ê ma dengê dax deng nema dirê dîsa ma ne di ser ewa a li pê sûret derketî deng derna dengî Ma ne min berê jêr bê min got bera cegel gudarî bike ji te re bêje. Kari semaeyê siwar kil wêna. Wa çû telîfona xwe girt. Baş e, tu jî wilo dibêjin? Erê ême ez dibêjim yanî wextê yek halxweş bi, wextê halxweş bi xelk giş jê dibên merheba û wek mesela bi rêz û bi îhtîram lê dinan. Ne wextê yek halî nexweş bi yanî kes guh lê nade. Tê di warê meslehê de yanî yê ê ev ser kesin meslehçî yanî xwe bi xwe mesela. Erê dîs ya ji xwe ji xwe berê dara te hebû wê silav li te be. Halê te xweş be. Dîs kurd dibêjin silav li mîhê ye ne li riyê ye. Temamen. Te dengê xwe girtî kekê dibî. Dîs bi deng veke. Çilo? Berê devê, deve, berê wê ket ku ew der erzanî ye. Berê çi? Berê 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 deve ket ku ew der erzanî ye. Belê. Berê deve ket ku ew der. Wallah mamoste giran e hepkî nizanim. Ka bera ka keç xal dibêje. Xalid tu dibê çi? Gelo ev ji ji godiya pirrî dixwe çi meseleyê? Berê devê ket ku wir erzanî yanî mesela ser mesela Sebrê tê yanî mesela nû tehemulê tê wilen tişkî di tê nû deve pir dixwe ya pir nizanim ya meselen dinin yanî deve divê sebir gelekî sebra devê heyî zanî. Sebir û timî berê wê bi alî ez zanim timî bi alî başûr de dere bi alî qublê de dimeşe. Belê. Ji ber vî hawî dibêjin yek hebû ev rehmetiyê Şêx Selîm Huseynî ji mir got rehma Xwedê lê be ê me yê Amûdê got pendek heyî dibêjin gava dibêjin oxira te ya devê elo be. Min got ka çîroka wê çi Seyda? Got çîroka wê deve hemû bi alî qublet derin got elo tenê devî devî wî deve bi alî çiyan diçû bi alî bakur di got çû û nema vegeriya. Îja gava ke tu ji yekî re wek tu bê çûnek bê veger, tu kari xweş bike bê oxira te ya devê elo. E, ji xwe Yûsif dê belkî li ser nesîb be û belkî jî li ser devê bi ji ber ku belkî deve pirrî dixwe. Ev jî hey ji ber ku pirrî dixwe di rê xwe jî dihêle gi kes nîn ê li me temaşe dikin ke ew jî tiştek li cem wan hebe ji xwe karin bêjin. Ez ê herim cem. Xalid. Barê ketî li qadê namîne. Barê çi? Ketî. Ha, barê ketî li qadê namîne. Bar, barê. Bar çi ye? Ê barê ketî, barê hatî. He, barê ketî. He. Barê ketî li qadê namîne yanî. Belê. Rêya ez bawer dikim ino yanî tu karibêj ino ew malê ino bêxwedî bî yanî namîne li sahê yanî kî tê wê bê wê rajê yanî bêxwedî bî. Ez wilo min jê fêm kir yanî. Baş e. Îdrîs dibê çi? Walla mamoste ez dibêm qey barê ketî li qadê namîne ez dibêm belkî ser Xêrê yanî erzanbûn, xêra xêr pir bibe erzanbûn heyî. Mal ez dibêm qey namîn yanî li qadê namîn û de ri nasekin wê her ri. Baş. Bar, bar berî her tiştî baş xwe nirxa wê heye, qîmeta wê heye, qîmeta diravî ya manewî heye. A ketî, bar hatî ketin dêmek xwediyê wê wêrane hiştiye, li qadê namîne ji xwe qad erd e, zemîn e, xak e, wê were hinek werin wê rahêjêne. Yani divê yek li malê xwe miqate be. Ji ber ku li malê xwe nemiqate bû malî wî ket wê xelk bibin. Erê di nefsa pendek pendek erebî jî wilo heye dibê li mal sayb yeellim el çi nizanim çikî wilo heye. Yeellim el nas el sirq ev jî heye. Baş. Belê ji xwe Kamîran dibê piştî tengayê firehayî sedî hêvî min go firehayî li her kesî, kesê hêja go fire bibe, li kurda fire bibe, li miletê belengaz fire bibe, hêviya me ji Xwedê. Îdrîs îcar zêde ji te bipirsim, Gitibê na ez her cem Xalid ez ê ji derkevim, êm zê herim ji xelekê derkevim, hûn bimînin, hûn ji xwe ji hev dû bipirsin. Min vêya xwe ji bo tu bikene. Baş e. Dîsa kurd dibêjin berê xwe bide oxirê, pişta xwe bide felekê. Çawa mamoste? Berê xwe bide oxirê, pişta xwe bide felekê. Berê xwe bide oxirê, pişta xwe bide felekê. Ez dibim qey yanî yanî oxira xwe diherê û xema nexwe. Yanî çi tiştê Xwedê Teala kitibandibe wê çê bibe. Yanî xemê nexwe dinyê li paş xwe bihêl û berê xwe bide oxira xwe û here. Xalid dibê çi? Ez jî wilo dibêjim yanî no bora xwe tiştê bi dû te de li pişt xwe nenerî yanî her Belê felek felek qeder e yanî guh pişta xwe bid qederê çi çi bû bera bibe her karê xwe yanî her îşê xwe her ser tiştê xwe. Baş îja ez ê ji Xalid bipirsim berê xwe ji karan neguhere? Berê xwe ji karan neguhere? Erê ev e yanî wextê yanî gi karek bê pêşiya te wî karî bik yanî bi qendir wê mesûliyê bî yanî meqsed jê ez bawer dikim ev ye. Yanî no ne lê ne ner bi zehmetî û ez nikarim ji berê xwe wilo yanî dûrî wê ner bik wî karî. Heya tiştê tu kari bi bik yanî. Belê. Îdrîs? Ez dibêm belkî yanî manayê karê xwe karê te çi be karê xwe neguhere. Yanî wek mesela te dî meselekî Misriya erebî jî dibêje divê min iştexel bi kar xêr kar û inqel li miqdar û yanî qîmetî wî jî kêm dibe. Yanî tu ser karekî û karê xwe neguhere ew karê xwe dewam bike û ner dev ji wî karî neger ner karekî din. Ême ji xwe Kamîran nivîsandî gava ser Innema al-a'mal bin-niyat uqel we tewekkul ev li ser a berê berî anha a berî anha me got. Berê xwe bide oxirê pişta xwe bide felekê. Lê Îdrîs berê xwe ji kara neguhere ez ez ne wek te dibêjim ez wek Xalid dibêjim kar hat pêşiya te karan bike. Ji ber ku negotî berê xwe ji karê xwe divê ji kara yanî gelek tişt gelek çi kar karnî bên pêşiya te hebe bike karê xwe bike ev jî heye. Lê normal herkê şîrovekirinekê ji xwe bide gelekî normal e. Ez ê dîs berê gotine hindika zora geleka birine. Belê hindik hindika zora geleka birine. Veya ez em pey ser îradeyî yanî îrada însan e. Meselen îra çar heb însanê çar hebê bi rastî bi hev re bin û îrada wan û îmana wan xurt bin karin we dihê çel hebî bisekinin. Yanî ser îradeyî û îmana xurt. Belê. Xalid. Ha ê min diyem bêtir bêtir mesela û aqilî aqilî yanî wextê ev ê bi ê hindik bêtir bi aqil difikirin jî yanî ne ne bi quwetê difikirin ne bi edalata difikirin bi aqil difikirin. Ji xwe veya ez dibêm çi qasî kevn bi wê piştî Îslamê di Quranê jî dixwe wilo heye. Ev jî ayetek bi vî hawî heye. Nizanim Xeyrul Kelam ma qelle we del ev Yûsif Şêxê nivîsandiye. Xalid hindika zora geleka birine yanî ez wek vê car îja Îdrîs vê carê îja ez bi te re îja ez ê vê carê bi pişta te bisekim. Ew car bi Xalid re bû îja vê carê bi te re. Ez bi te re me Îdrîs hindika hindikê hevgirtî hindikê yek dil û bi hev re rast karin zora geleka bibin ji ber ku pişta wan ji hev bawer û kar pişta xwe bidin hev. Ji bo wilo karin zora geleka bibin rast e kes nikare wan bişkenîne. Ê wek hev a me jî wek tê nefsa yani nefsa me'nê tê mamoste Elî wextê ew ê hindik bi aqil in yani bêtir li hevdû xwe li hevdû digirin bi aqilî yani. Erê him him bi aqil in û him wijdanê wan bextê wan jî heye. Ji ber ku tu tu zanî gelek hene bi aqil in taybet di nav me kurda de û te dît rêya şaş digirin, riya ku îşkencê digînin doza xwe û miletê xwe mixabin, çiqasî hişmend in jî lê wilo nikatê çi bêje sed carî sed carî mixabin. Baş e Îdrîs tê ku dereng hat gelek pend çûn. Yanî çiqasî xebitî belkî piştî 30 xulekî heta Îdrîs karîbû derbas be carek din bi hêvî ne got tu vê pirsgirêkê çareser bike. Deng tê te? Deng tê te ne? Deng tê deng tê bes tê baş baş. Tu li Îzmîrê yî ne? Belê. Îzmîrê. Baş e ji xwe ev temaşevan spas ji wan re ê ku me dişopînin û li ser vê piştgirtinê û li ser van nivîsandina û ev şîrovekirina wan jî ew jî alîkar bûn bi me her siya re. Baş e ji xwe xeleka me wilo bi dawî tê.